Li Bakurê Kurdistanê bi armanca encamdana operasyonên serbazî li dijî baregehên Parta Karkerên Kurdistanê Waliyê Amedê qedexeya hatinûçûnê li deh gundên ser bi sê navçeyên Amedê ve ragihand. Ji egerê destdirêjiya serbazan jî hawlatiyekî Kurd giyanê xwe ji dest daye û êkî dî jî birîndar bûye. Waliyê Amedê di beyannameyekî de qedexeya hatinûçûnê li deh gundên ser bi navçeyên Sîlvan û Lîce û Kolbi ve ragihand. Bi armanca encamdana operasyona serbazî li dijî baregehên PKK li wan deveran. Qedexeya hatinûçûnê li gundên Dolaplîdere û Daxlîcer û Multaca û Çaldareyên ser bi navçeya Sîlvan û gundên Kîkoy û Dalêca û Kotlo yên ser bi navçeya Lîce û gundên Demîrlî û Taşkopro yên ser bi navçeya Kolip li demjimêr çar û nîvî roja eynî dest pê kiriye û bo demekê nediyar dê ya berdewam bît. Li dîf ajansa Dîcle li gundê Çîraliyê ser bi navçeya Lîce ku hevsûye digel wan gundên ku qedexeya hatinûçûnê tê de hatiye kirin. Serbazên Tirkiya bordoman kiriye û ji wî egerî jî kesekî giyanê xwe ji dest daye û kesekê dî jî birîndar bûye û veguhastiye nexweşxaneya Amedê. Piştî du salan ji agirbesta di navbera Tirkiye û PKK ku li havîna sala 2015 şerî dest pê kiriye û firokên şerî yên Tirkiye jî dest bi bordomana bingeh û baregehên PKK kiriye. Destpêkirina şerî piştî kuştina du polîsên Tirkiye hat li parêzgeha Urfa ku PKK berpirsatiya xwe ji kuştina wan ragihandibû ku tûleya peqîna navçeya Sirûcî ya ser sinorî ku girdbûneweka Kurdan kiribû armanc û bi wî egerî jî 32 kesan giyanê xwe jê dest dabû. Piştî destpêkirina şerê Tirkiya jî operasyonên serbazî li zorbeya navçeyên Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye û heta anûke jî di berdewam in. Di şerê PKK û Tirkiya de ku li sala 1984 were dest pê kiriye heta anûke zêdetir ji.